Hûn bi xêr hatin. Carek de ez dibêjim dem baş, dem geş, dem xweş. Me daxuyaniya xwe ya berê de ji ragihandî bû ku navê dirêj ya partiya me naguhere. Partiya Vekevî û Demokrasiya Gelan wek navê xwe yê dirêj û vekirî dimîne. Lê Dadgeha Bilind a Tirkiye bi hênceta ku navê navê me dişibe HDP îtiraz kir navê me yê Kurt. Ev nav nehatibû qebûl kirin, me vê daxuyaniyê jî ji pêşiya vê dabû. Ji bo ku em berî hilbijartinên xwecihî, berî hilbijartinên herêmî bikevin tangasiyek nû de xwestin hêncetek welê vê carê biafirînin. Me jî nexwest em derfetê bidin wa, me îtiraza we qebûl kir vê carê. Me dikarî em jî îtiraz bikin, me jî dikarî em vê qebûl nekin, lê ji ber ku em pêşiya hilbijartinên xwecihî herêmî de ne, me nexwest em derfetekî bidin wa û me amadekariyê xwe kir, me navek nû ji xwe re dît, hûn zanin ev 8 sal e, herî kêm 8 sal e, ew dixwazin partiyê me bigirin, em dixwazin ji nû vê ava bikin. Ew yê xirakirinê ne, em yê çêkirinê ne. Ji ber wê yekê me carek dî navek nû dît û me carek dî gelên xwe bê derfet nehişt bi hênceta ware me nexwest gelên Tirkiye mijûl bibin. Navê me yê nû Dem Partiye. Em dibêjin dem, dema me ye. Em dibêjin em ê bi Dem Partiyê vê demê û vê devranê biguherin. Destpêkê de ev dem wê bibe dema rêkirina qeyyûma. Dem îca dema çareseriyê ye. Dem îca dema azadiyê ye. Dem îca dema aşitiyê ye. Dem dema vekeviyê ye. Dem dema destkeftinên gelan e. Dem dema me ye. Ev 100 sal wê bibe 100 sala gelan û pêşengiya vê 100 salê jî wê pêşengiya gelê Kurt çêbe. Ji ber wê yekê jî em dibêjin em bi partiya demê em ê vê demê û vê devranê biguherin. Ji xwe dîrok jî vê heta îro nîşa me kiriye. Ji xeynî vê jî ez dixwazim biryareka nû ya ku me standiye ji bo serlêdan me bi hawere parve bikim. Ji bo ku hûn bikarbin bibin bernamzet, hûn dikarin dosyê xwe li hemû derê Tirkiye heta bîstê vê mehê bigihînin destê me.